Şanzdeman semazanan zakiran kavki. Şanzdemi Mihricana Çandu Sürüşteya Munzureli ziyaretgeha Gola Çetuyal Navenda Bajarı Dersme Despekir. Divekirina Mihricanê da find hatin vê xistin tembûr hat jenandin pîrozanayên dînî yên Kurdên Elewî dua kirin gulvang û kilamên dînî xwandin. Mihricana ku 28 Tîrmeyê dest pê kir heta 31 Tîrmehê 4 rojan berdewam dike. Esmer ma festivali Munzur desesine kemem naravi desponsenî ma kردوی فرق نه کی verende ma o desponcunu da müzik kerdini sahne etkinliği bir vatenin ka nesmer o çino ma saata orta o programı iptal kerd. Bütün Dersimleri Mihricana Munzura Dersme wekî her sal îsal jî dibin serpereştiya şaredariya Dersmê da têldar xistin. Lê ji salên berê cudatir îsal ji hundir û ji derve beşdarî pir kêm e. Festivalek deravi bir tenine millet amene zof. Yani nika millet tenin tedirgin tersen o. Hem ki yani ta hazırlayınca ne diye belediye. Size de haberini vakı yani milletira. Kêm be jî ji bajarên dinên Bakurê Kurdistanê welatî ji bo Mihrîcanê hatine Dêrsimê. ما یه رامي مالتا خبيتيني ما هم فستیوال وش برماشي ما يعني كولتوري ما ولاتی ما خوشم بوی می از خوش خلق سرات اردهانی می گبز بوی فستیوال هات می برف از شهرانه گوشانه هاتم festival pırında Piştî rêwresma vekirina Mihrîcanê, yekem panel li ser nirxên civakî yên Dêrsimê hat li darxistin. Di vê panelê de pîrozanayên dînî yên Elewî, di çarçoveya baweriya rêya heq de nirxên Dêrsimê gotûbêj kirin. Di Mihrîcanên salê berê de zêdetir konser û müzik derdiketin pêştî. Îsal diyare panel mora xwe li Mihrîcanê dixe. Serkirince Rûca û Dêrsim.